Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahî re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî selatu weselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpey rêç û şopa wan meşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelê temaşevanan gelê xwişk û birayên hêja Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Dîsa ji Qur'ana pîroz kîtaba Rabbê alemê Qanûn û nîzam anayasa û destûra ku Allah Teala ji me re şiyandî, em gihane sûretê Beqera ayet 115. Ev hê jî berdewamiya behsa Yehûdiya dike, behsa van Benûsraîliya dike. Wextê ku bi qibla Mislimana ji Qudsê hat zîvrandin bal Ke'bê ve, dîsa van Yehûdiya te'n Dan pêxember yanî got çima berê wa ji Qudsê hatiye zîvrandin bal Ke'bê ve, bal Mescîdul Heramê ve û mesela got di seferê de li mêjê sinet însanekî got rêwengî bê li ereba xwe siwar bê yan li kera xwe li heywana xwe li hespa xwe li mehîna xwe siwarî bê û birekê ve herê di li mêjê sinet de berê wî li kudê jî bikeve karê wilo hem li ser heywana xwe û li ser ereba xwe Bimeşê û li mêja xwe jî li mêja xwe jî bike berê wî li meşriq bê, li mexrib bê, li rohilat bê, roava bê ferq nake. Êdî van Yehûdiya te'n û lewme kirin. Yanî çima qible ji Qudsê hatiye zîvirandin bal Kabê ve? Êdî Allah Teala ev ayet nazil kir. Bismillahirrahmanirrahim. Got Lillahil meşriqu wel mexribu. Lillahî ji Allah tenê re ye, ne ji ti kesî dî re. El meşrîqu, meşriq yanî rohilat, wel mexrîbu û roava. Yanî rohilat jî û roava jî. Yanî erd hemû ya Allah Teala ya. Feeynema tuwellû, hûn berê xwe di zilmêjê de bizîvirêne ku derê? Bi emr û fermana wî bê, fesemma wechullah, wechê Allah yanî qibla û ku pê razî li wir e. Yanî gava Allah Teala emrê we li ku dê bike, heger emrê we bike bê berê xwe bide rohilat, na xwe ya razî ku Allah Teala qibla ku jê razî ew e. Ku bê berê xwe bidina roava, qibla ku Allah Teala jê razî ye ew e yanî. Meşriq û mexrib yanî rohilat û roava hemû ji Allah re ne, hûn berê xwe bidine ku dirê dilmêjê de ku bi emr û fermana wî bê, wechê Allah yanî qibla ku pê razî li wir e. Înnallaha wasi'un Allah Teala fedl û kerema wî berfereh e û elîmun û bi hemû tiştî dizanî. Ya ma erd, kaînat, meşriq û mexrib, rohilat û roava, bakur û başûr hemû yê Allah Teala ne. Berê ebdê xwe bizîvirêne ku dê zîvirênê wir yanî. Îro ku berê xwe bidina Qudsê, sibayê bê berê xwe bidina Kabê. Esila we yanî. Ewî qebûl kiriye ya we çi ye? Mesela ev Yehûdî her tim îşê wa eks û înad e û te'n û lewme û rexne ne. Wa qalû van kafira got Îttexezallahu weleden Got Allah ji xwe re zar û weled girtine. Subhanehu Paqijî ji Allah re bê. Em Allah Teala pak û paqij didêrin ji her eyb û kêmayî û nuqsaniyê ku kafir nisbetî Allah Teala dikin. Mesela van kafira Yehûdiya jî û fillaha jî û muşrika jî. Van her sê kafira nisbeta zarwa dane bal Allah Teala ba. Got Allah Teala weled zaro ji xwe re girtine. Heçî fillaha digot Îsa kurê Xwedê ye. Yehûdiya digot Uzeyr kurê Allah Teala ye. Muşrikê Mekkeyê wa jî digot melaîket keçê Allah Teala ne. Bel zarwê Allah Teala nînin. Lehu ma fis semawati wel ard. Tiştê di asîmana de û tiştê erdê de hemû ji wî tenê re ne, ne ji ti kesî dî re ne. Kullun lehu qanitun, hemû jê re îtaatkar in. Yanî bê çi ji wa tê xwestin wê dikin. Her tiştê li erd û asîmana de bê Allah Teala çi ji bo çi wezîfê çê kiriya wê wezîfa xwe tên ne cih. Bedî'us semawatî wel erz Allah Teala erd û asîman xuliqandina, ji tunebûyî îcad kirina bê ku li ber mînakekê û nimûneyekê ku berê hatibe çêkirin wî dî wî jî li ber wan nimûne çêkiribe na. Yanî çêkirina Allah Teala ku Allah Teala tiştekî îcad dike Ji xerîbî ji tunebûyî çêdike. Ne li ber mînak na, ornek na, nimûneya na çêdike, na. Û we îza qeza emren wextê ku qerara tiştekî da, hukmê tiştekî xwest, fe innema yeqûlu lehu kun feyekûn jê re dibêje dibê bibe ew jî dibê. Kun bibe feyekûn bi dest xwe re dibê çê dibê. Weqale lezîne la ye'lemûn Vayên nezan yanî ên nexwendevan Yanî ê ne xwedî kîtab weke van kafirê muşrikê Mekkehê. Halo gotin. Gotin çi? Lewla yukellîmûnallah Çima Allah Teala bi me re naştexilê bila bêjê ha vaye Muhammed Resûlê min e. Yanî bila Allah Teala were yeko yeko bi me re xeber bide filan kes Muhammed Resûlê min e jê bawer bike. Ha hingî em ê bawer kin. Çima Allah Teala ji van muşrikan re dibê ê got nezan lewra heçî fila û yehûdiya wan ne xwedî kîtab bûn. Muşrikê Mekkê kîtaba wan nebûn. Goma çima Allah me re naştexnê? Ew te'tîne ayetun. Ayetek bila ji me re were mucîzeke ku em dixwazin. Em mucîzeyê ku tu tênê em a bawer nakin bê me çi mucîze xwestî bila ew were. Bila ew mucîze ji me re were. Kafirê Mekkê digot çi? Digot ya Muhammed birake tu pêxember î ka miriyê me bav û kalê me sax bike. Wa sax bike em dîsa bawer nakin ku tu pêxember î. Em ê ji wa bipirsin. Em ê ji wa pirsin. Ji wa bav û kalê xwe yî mirî, wa sax bike. Gote sax kirî de em ê ji wa bipirsin, ma em îmanê bi Muhammed bênin an na? Em ê ji wan muşaweret bikin, em ê ji wan izin û destûrê bixwazin, em ê ji wa bipirsin. De hege wa got temam îmanê bi Muhammed bênin, em ê îmanê bi te ênin. Hege got bê îmanê bi Muhammed newênin, em nayênin. Demêze demêze li înada wa û li pîsîtiya wa. Yanî miriya sax bike bav û kalê me zaf aqilmend û şehreza û bîrewer bûn. Miriyê me sax bike, bav û kalê me sax bike. Gote sax kir jî em dîsê îmanê te nayênin ka em ê moşaweretê ji wa bikin. Em ê ji wa bipirsin. Em ê bê ma em Muhammed bawer bikin ku pêxember e an na. Heke ku bê îmanê bênên em ê ênin, ku bê neyênin nayênin. Yan jî digo heke tu pêxember î ka va çiyayê derdora Mekkeyê ser me rake. Bajarê Mekkê jî wilo bike deşt û zozan wilo fereh bike û kehnî û bax û bexçe û robar û çem bila tê re biherkin, em ê ji nû îmanê bi te bênin. Wilo gotin. Haydî Allah Teala dibê kezalîke eynî weke vê xwestina wa qale lezîne mîn qeblihim Wayê kafirê beriya van kafira jî misle qewlihim weke gotinê va kafira got. Yanî bê kafirê niha ê zemanê te ya Muhammed. Bê vana çi gotin kafirê beriya wa jî eynî gotin ji pêxemberê xwe re digotin. Digo wela mucîza ku te anî em wê qebûl nakin bê me çi mucîze ji te xwest tê wê bênê. Yanî kafirê va ummetê bihûrî Ji pêxemberê xwe re gotin weke gotina ku va kafira ji te re dibêjin. Lewra a vana ev eks û înadî ya, eva ku ayete dixwazin. Ne ku bi rastî jî derdê wa ew e ku îmanê bênin. Êdî Allah Teala dibê teşabehet qulûbuhum qelbê wan di kufrê de dişibênê hev. Di eks û înadê de û di înkarkirinê û kafirtiyê de. Qelbê vayê niha jî û yê va umetê berê jî weke hev in. Çima Allah Teala vî tiştî dibêje? Yani bêya Muhammed xemgîn û mehzûn neba. Ne kafirê te tenê ê zemanê te ji te re dibêjin. Kafirê va pêxemberê berê jî eynî wilo ji pêxemberê xwe re digotin. Yanî bila dilê te yê xweş bê, bila dilê te yê rehet bê yanî. Ev tesellî yanî sebra pêxember têne teselliyê ji pêxember re dike. Qed beyyenne l-ayati li qewmin yuqinun Muheqqeq me ayet me beyan kirina, şîrove kirina ji qewmekî go zana bin, go evane ayetê Allah Teala go qanaet û baweriyê bênin bawer bikin, ev ayetê me bes in, deqene go îmanê bênin. Naxwe go bi van ayetê me baweriyê nayênin, Ew êdî radibin ji eks û înadê tiştekî dî dixwazin, evane ev derdê wan ne îman e, ev eks û înadî ye. Ayet me têra we me ji we re şandin. Ha ke hûn ê îmanê bi va ayeta, bi vê Quranê hûn ê bênin bênin. Ha ke hûn nayênin korîma we û cehnema we kirî. Xilas. Ê got bênê ev tenê besî bûye. Çima yê weke Bilal, Ebû Bekir, Umer, Usman, Suheyb, Ebû Hureyra, Selmanê Farisî, Suheybê Rûmî, Bilalê Hebeşî, Sumeyye û Yasir. Yaw çima va îman anî? Zeydê kurê Haris, Xetîca. Çima va îman anî, çima hûn îmanê nayîn? Înna erselnaka bilheqi beşîran we nezîra. Muheqeq ya Muhammed me tu şiyandiye bi heqî. Me tu bi hîdayet û bi rastî û bi heqîqetê me tu şiyandiya. Hal û konê te beşîran we nezîra. Got tu mizgîniya cennetê bidê ehlê îmanê. Yê ku îmanê bi te bênin Baweriyê bi te bênin, mizgîniya cennetê bide wan. Û yê ku îmanê bi te newênin, cewaba te nedin, wa bitirsêne bi agirê cehennemê. Û ya Muhammed, wela tus'elu an ashabil cehîm. Ji hevalê cehennemê yanî ji van kafira tu ne berpirsiyar î. Yanî gunehê wan ne stû te de ya. Lewra wezîfa te teblîg a, te teblîga te ji wan re kir, êdî ku îmanê nayênin ew bûne hevalê agir, gunehê wan ne stû te de ya. Tu ji wan nayê sualkirin û berpirsiyarkirin. Yanî ku îmanê newênin, gunehê wan ne stû te de ya. Wezîfa te beşîr û nezîr. Beşîr Mizgîniyê bide bawermenda bi cennetê û nezîr ê kafir jî bitirsêne bi agirê cehenemê. Xilas. Belê gelê temaşevan em ê li vê derê dersa xwe bi dawî bikin û em ê bigirin û ji nû de em ê înşallah derseke nû em ê dest pê bikin. Bimînin di xêr û xweşiyê de gelê temaşevan. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Ve axiru dawana enil hemdulillahi rabbil alemin daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê re bin û Rebbê alemê.